Raya giştî, wek civaka Êzidî em di pêvajoyeke hebûn û tunebûnê re derbas dibin. Dijminê mirovahiyê, dijminê ku 74 ferman li serê serê civaka me anî îro jî bi rûyekî cuda re dixwaze fermana 75an pêk bîne û bi hevpeymana Hewlêr, Bexda û Enqereyê re me tune bike. Bê îradaya gelê me biryara ku danî li dijî aramiya Şengalê ye. Bi taybet piştî fermana 38 ciwanên Êzidî rev bi rev cihê xwe di nav têkoşînê de ji bo parastina ol û bawerî û axa xwe civaka xwe bikin tevlî YBŞ û YCŞ û Asayîşa Êzidxan bûn. Her wiha bi berxwedanî û di pêşengtiya jin û ciwanên Êzidxanê de bû belaya serê cîhanê û tu kesî nikarî têk bibe di vê xaka de têk çû û jinên Êzidî, ciwanên Êzidî bi têkoşîn û kedekî bêhempa gihiştin fikrê azad û îro bi hezaran jin di nav têkoşînê de beramberî dijminê mirovahiyê de berxwe didin.